Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Temaşevanê hêja selama Xuda, rehmet û bereket û mexfîreta Xuda li ser me û we û li temamê musulmana be înşallah. Em îro ji bernama xwe yê Hedîsê Resûl aleyhissalatu vesselam careke dîtirê li benda hevdûne em sohbetê xwe didomênin. Em ê îro înekî behsa dua bikin, ehemiyeta dua û qebûla dua di vê xususa hanêkê de. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam çi ji me re gotiye em guhê xwe bidine pêxemberê xwe înşallah teala. Malûmê we ye Xwedayê Teala di ayeta Qur'anê de ji bo dua vê dibêje Estaizu billah ve ma ya'ba'u bikum Rabbi lewla duaukum. Eger ku ne ji duayê we bê Yanî bo çi ez qîmet bidime we? Çima qîmetê we yê bi çi hebê? Yanî tiştê ku qîmetê mirov li ba Xweda bilind dike, zêde dike, qedrê mirov li ba Xwedayê Teala zêde dibe, bi vê ayeta hanêkê jî tê fêmkirin ku ew duayê mirov in ku mirov ji Xweda Dixwaze mirov destê xwe bi Xuda ve bilind dike, hewara xwe digihêne Xuda ji bo her îhtiyaciyê xwe. Lewra dua gelî temaşevana, nga însanekî ji yekî tiştek xwest, ji xwe mezinatiya wî însanî, zengîniya wî însanî, merhemeta wî însanî qebûl dike, hebûna wî însanî qebûl dike ku ev însanê hanêkê ehlê vî tiştî ya. Yanî wa hêviya jê dike, bi wî çavî lê dimeyzênê, bi wî şeklî jê bawer dike heta ku destê xwe li berê vedike we ya îhtiyaciyê xwe jê dixwaze. Ji însanekî jî hînga ku ji bo derdekî xwe, ji bo îhtiyaciyekî xwe, ji bo meqsedekî xwe berê xwe da Xweda û destê xwe bi Xweda ve bilind kir û got Ya Rabbî, Ha mana vê nake çi ya? Demekî ew însan îmana wî bi Xwedê heye ku Xweda Rebbê wî ya, ku Xweda xwediyê her tiştî ya, ku Xwedayê Teala temamê îhtiyaciyê însan li balê têne hal kirin, dermanê her derdî li ba Xweda ya, zengînê ji her kesî zengîntir Xweda ya, gava ku ew bidê îhtiyaciya yê bi kesî namînê, bi vê baweriyê hînga ku bi qelbê xwe de û bi serê xwe de bi vê baweriyê bawer bikê û destê xwe hildê, ê malûm e ister istemez ev tiştê hanêkê li ba Xwedayê Teala bi qîmet e, lewra ji îmanê tê, ji teslîmiyetê tê, ji baweriyê tê, halîle Xwedayê Teala jî hiş van wesfê hanêkê dike, hiş van exlaqê hanêkê dike û li ba Xweda qîmetê wî çiqa ew zarezara xwe bi Xweda ve dike, qîmetê wî li ba Xweda weka zêde dibe. Yani mesela îro hînga ku em çiqa ji însanekî bixwazin hewqa qîmetê me li ba wî însanî dikeve. Yani çiqa însanekî dostê me jî bê, muhibbê me jî bê, gava carek dostê me tiştek jê xwest lê dimeyzînê û li gor xwestina mirov çi dibê, qîmetê mirov li ba wî însanî kêm dibê. Ama Xwedê çiqa mirov jê dixwazê hewqa Li balê mirov qîmet dibê li gor ayeta Quranê jî ku me xwend û me fêm kir, Xwedayê Teala dibê eger ku ne ji duayê we bê ez qîmet nadim we. Yanî hinga ku hûn dua dikin, hûn bi me zarezar dikin, qîmetê we li ba min çêdibê. Ama însan ne wilo ne. Însan hinga mirov ji wa dixwaze, carek di do sê hinga mirov xwest, qîmetê mirov, heybeta mirov li balê dişkihê lê belê li ba Xweda zêde dibê. Belê, An Ebî Umamete qale, Qîle ya Resûlallah, eyyud-duaî esme'u. Tabî ce çeştê dua hene, şertê dua hene, wextê dua ku dê de zêdetir meqbûl dibin hene. Ser va mesela înşallah hedîsê Pêxember aleyhissalatu vesselam em ê bi hev re bixwînin û guhdarî bikin. Ji Umame hatiye rîwayet kirin, radîbûna Xweda lê bê, dibê ji pêxemberê Xweda hate pirskirin, gotin, Ya Resûlê Xweda, eyyud duaî esme'u? Di nav dua de dua ku herê zêdetir nêzî qebûlê ye, zehftir ku qebûl dibe kîjan dua ye? Qale cewful leylil axir ve dubura salawatil mektubat. Pêxemberê Xweda got çi? Got ew duayê ku di axirê şevê de Yanî di şevê de ama di axirê şevê de ew duayê ku mirov dike we dubure selawatil mektubat û ew duayê ku di pey limêjê ferz de mirov dike duayê ji zehftir ku meqbûl in ev duayê di vî wextî de ne. Malûm e yanî te dî wextê şevê wextekî wisa ye îbadet û taet û duayê ku tê de têne kirin daha nêzî îxlasê ne, daha ji riyayiyê dûr in, daha tiştê ku meqbûl in ji Xuda re. Hingîya ku her kes razayî bê gelî temaşevana, hingîya ku her kes razayî bê û însanekî rabê wextekî şevê, axirê şevê de Rabe ji xwe re îbadet bike, şev li mêja bike, yanî îstiraheta xwe terk bike, doşeka xwe terk bike û xewa xwe terk bike. Ev tiştê ku li xweşê însan tên. Her kes di vê îstirahetê de ye, di vê xweşiyê de ye, ew jî rabe ji bo ku Rebbê xwe ji xwe razî bike, ji bo razîbûna Rebbê xwe çi dike? Dirabe ji xwe re dişixulê. Her kes raza ye ew dişixulê. Dirabê ewil ji xwe re hinek şevlimêj dikê û pey wa şevlimêja de jî dirabê çi dikê? Ji xwe re destê xwe dihildê, bûye Rebbê ku jê re îbadet kiriye, di nava xwe û Rebbê xwe de ji xeyrî wî pê ve kesekî wî nabînê, ji xeyrî Xuda pê ve kes wî nabînê. Halî le mana vê çi ye? Mana ku ev îbadetê hanêkî En îbadetê meqbûl e, ji bi îxlas e, ji riyayiyê dûr e, ji tehlûkê ku newê qebûlkirin dûr û paqij e. Xeyr tevlî vê nake jî. Duayê ku wî wextî werine kirin jî di wî halê xweş de însanekî yanî terka xewa xwe kiribê, terka îstiraheta xwe kiribê, terka keyfa xwe kiribê, rabûbê ewil li mêj kiribê û di dawiya wê li mêjê de jî îca heqê xwe ji Xweda bixwazê, Ya Rebbî, Ya Rebbî, Ya Rebbî bêjê, ji bo xwe, ji bo gunehê xwe, ji bo îhtiyaciyê xwe, ji bo ewladê xwe, ji bo Ummeta Îslamê ji bo zafera Îslamê Musulmana ji bo her îhtiyacî çi tiştê ku mirov re derd bê, mirov bixwaze mirov bigihîjiyê de ji helalî wê kêlîkê mirov wana ji Xwedê bixwaze di yîrek men mirov bi Xweda re xeber didê nava mirov û Xweda de tiştek tune ye wê kêlîkê halî le ev Duayê hanêkê hem ji ber vî wextê ku em bêjin wextekî bi qîmet e û hem ji bo ku di dawiya em bêjin îbadetekî meqbûl de hatiye kirin, îhtîmala dua qebûlkirina va dua ji her îhtîmalî zêdetir e gelî temaşevana û êdî tirê jî we dubure selewatîl mektûbat û ew duayê ku di pey li mêjê ferz de ku mirov dike. Te li mêja xwe kir, te dest li mêja xwe girt, xweşik, te berê xwe da qiblê, te sunnetê berî li mêjê kirin, te pey re jî te çi kir, te li mêja xwe kir, te tesbîhatê xwe dan û pey re te destê xwe hilda, te got ya Rebbî ez filan tiştî ji te dixwazim, ya Rebbî efwa xwe dixwazim, ya Rebbî gunhê min efû bike, ya Rebbî filan îhtiyaciyê min, ya Rebbî sihetê, ya Rebbî emrê dirêj, ya Rebbî nizam çi. Her çi tiştê ku te xwestin ha ev duayê hanêkê jî zeh meqbûl gelî temaşevana. Ji ber wî qasî bi rastî di pey li mêjê re carna mesela em dibînin weye em jî dikin îşekî me dunyewî heye meşxûliyetine me hene em weya xwe te gelek cara dibe ku tune bin jî lê belê ew nava çar dîwara camî ji me re hinekî ew kitê. Em pê zehf ewkî nabin, em em dixwazin kêlîkî berî kêlîkî em derkevin hewşê. Gelek cara em ji camiyê derdikevin, em diçine hewşa camiyê dirûnin ji xwe re xebert. Yanî me tesbîhat nekirin. Mesela ev de û hemen gelek cara dibe ku mesela em va sunnetê piştî li mêjî jî em nakin û em ecele dika bira selav dide û de xirul devê derî xistin. Ê tu çê kur? Gelek ji me ya em diçine qehwekê ji xwe re dirûnin, ya em diçine îşê xwe, ya em diçine parqekê, ya em diçine yanî tiştê dunyewî. Tu bi kur ve diçê here tiştê dunyewî. Ê helbekî te li mêj kir, en wextekî mubarek de te îbadek ji Xuda re kir, te îşek ji Xuda re kir, esla te ji xwe re kiriye de te ji bo Xuda kir. De îca tesbîhatê xwe bide û pey tesbîhatê xwe re dua destê xwe hilde, dawa heqê xwe bike. Di wî wextî de en wextê ku dua têne qebûl kirin, nêzîk e ji bo qebûlî, tu di wî wextî de yî, ev firseta ha ketiye destê te, te li mija nîvro kir belkî esrê nebê nesîbê te. Wî wextî bi vê tefekura hanêkê heta ji me werê em çi bikin, destê xwe hildin ji xwe re dua bikin. Yanî hînga mirov vê nake nekê kêmayîkeke mezin e mesela we win xwestin win bi waliyê bajar re xeber bidin. We ye mesela mezinekî re we xwest ku win xeber bidin. We dîlekçe da, we xelkê xistine nava xwe wa da ji bo ku dîlekça we qebûl bibe falan dawa we qebûl bû, dîlekça we qebûl bû û ew firset da we win jî derketin huzûra wî ama we çi kir? We tiştek jê nexwest. Yanî xelqê bêjine te bêjine herê ji bo çi tu çûbî madem wisa ye? Madem ku tu çûyî te hewqa te te'b û eziyet da xwe ji bo ku tu herê wê derê û tu çûyî wê derê û tu ji xwe re hemen tu zûka derketî te tiştekî nexwest ew tiştê ku te ihtiyacî te pê hebûn te nexwestin madem wisa çima tu çûyî? Em jî gelî misilmana te dî em jî ji bo li mêjê hîngiya ku em diçin mexsedê me hene Em dixwazin Rebê me ji me razî bibe, em dixwazin mukafatê me zêde bibe, em dixwazin emelê me salih bibe, meqbûl bibe. Em dixwazin gelek tişta em dixwazin. Ha, îca Xwedê jî wê firsetê didê me. Wê firsetê didê me, em jî diçine huzûra Xweda, mala Xweda xisûsen. Özellikle ku mirov li mala Xweda bike, li camiyê bike, hê meqbûltir e. Mirov dikeve huzûra Xweda, di pê re te îbadet kir, çar rekat li mêj, di dawiya wê nake de, de îca rûne û hêviya heqê xwe be, îhtiyaciyê xwe bixwaze ji wî Rebbê ku xwediyê kaînatê ye, her îhtiyacî li balê hal dibe, bi vê baweriya hanêkê jê re hînga tu dua bike, ev dua jî zehf Meqbûl in, ev xwestinê hanekê zehf meqbûl in, gereke em bi vî şeklî bin, xisûsen yanî tewsiya min li van xortê me, li birayê me, evanê ku em li mêj dikin û pey li mêjê re em li hêviya tesbîhata nasekinin û em hêviya dua nasekinin, em ji xwe re duayekî nakin û hemen em dêxin em li devê derî dixin, evana ev zerareke mezin e, em li xwe dikin. Em ji xwe re rûnin. Yanî li ser sicada xwe ku em li mala xwe bin, pey wê re em nizanin ka ew li mêj qebûl bû nebû, bi wê tirsê, bi wê meraqê em wa tesbîhata bidin, pey re jî em dua bikin, Ya Rebbî eger kêmayî di li mêja min de çêbûbê tu dîsa bi temamî qebûl bikî û ji xwe re em duayê xwe zêde bikin, dilê xwe rehet bikin û em vegerin ser îş û karê xwe yê dinyayê, ev hemî nîv saet nake. Va tişta tihemiya bike nîv saet nake. Carna mirov diçe li deverekê dirûnê hingî tu dimeyzînê sê çar saet wextê te çûna. Gereke bi vî şeklî bê. Ji berî qasî pêxemberê Xweda jî dibêjê duayê meqbûl ew duayê ku di şevê de di axirê şevê de û ew duayê ku di pey li mêjê ferz de têne kirin ev dua ev duayê herê meqbûl in. Belê an Ebî Hureyrete enne Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem zekere yewmen yewmel cumu'atî feqale fîhî sa'atun la yuwafiquha abdun muslimun ve huve yusallî yes'elullaha şey'en illa a'tahu iyyahu. Dibê Pêxemberê Xuda aleyhissalatu vesselam behsa roja înê kir, got, Feqale fîhî saetun, got di wê roja înê de saetek heye, wextekî heye, anekî heye, la yuwafiquha ebdun muslimun, hinga ku ebdekî musliman di wê ve huwe yusallî, di esnayê limêjê de leqayî wî wextî werê. Wê anê werê, yanî ew wext ku hat di wê esnayê de ku însanê musluman di limêjê de bê, Yes'elullaha şey'en illa a'tahu iyyahu. Çi ji Xwedê bixwazê, Xwedayê Teala muheqeq didiyê de. Dilmêj di roja înê de wextekî zeh bi qîmet heye, zeh meqbûl heye. Hînga ku însanekî misliman di wî wextî de di halê limêjê de ji bo limêjê em bêjin î hazir bê di wî wextî de çi dua bikê Xwedayê Teala duayê wî nake qebûl dike. Hewqa wextekî mubareke ji ber wî qasî lazim e ku mirov di wextê înê de gava wextê cum'ê ket em ketina wextê cum'ê de heta ku mumkin bê em karibin di wî esnayê de bi limêjê ve xwe mijûl bikin. Bi dua ve xwe mijûl bikin. Yanî mesela em çi dikin? Em disekinin li malê veya ji derve Mesela wextê xutbê ye, xutbe jî tê xwendin em hêj derve na. Kengî mela got niyeta limêjê anî got Allahu Ekber hê nûka em bê xir xir em dikevine camiyê de. Û tu pey limêjê de jî hemen em eynî bi wê ecelê em didine ser pişta hevdu deriyekî de em diçin em du deriya vedikin dîsa ji me re teng tê. Yanî ew manzara dahî ne manzarekî ne xweş e. Mirov yeko yeko dikeve camiyê de ama weke ku hineka dabê ser pişta mirov û em roj camiyê direvê. Didê ser pişta hevdu yanî divê diriyê camiyê û sa dibe îzdîham. Ecele çi ye yanî ji bo Xwedê? Mirov tu li mala kî tu çûyî mala kî tu de hoqa ji bo ku derkevê tu ji huzûra wî nakê xilas bê tu tu sa ecele dikî. Weke ku mirov di hepsê de bê û yek bê jî bê de derkeve hewqa wextê te ku tu dernekeve tê dîsa tê de bimînê û em jî wê ecelê em bidine ser pişta hevdu kêlîkî berê kî kî berê kî derket evana kêmayiyê mezin in evana kê bêhikmetiyê gelê mislimana gelê temaşevana yanî em çûne huzûra Xwedê mala Xwedê ji mala Xwedê em bi reveke wisa derdikevin bi eceleke wisa em derdikevin tu dibê qey cihê herê nexweş ew der e û ji xeyrî wê derê her der xweş e. Cihê herê ku mesela em bêjin zemanê miro tê de boş derbas dibe weke ku ew der bê û ji xeyrî wê derê temamê ciha bi qîmeta zeman ku derbas dibe zemanekî bi qîmet derbas dibe. Ne wisa ye. En cihê bi qîmet mala Xweda ye. En wextê bi qîmet îbadetê Xweda ye. Wextê ku bi îbadetê Xweda derbas dibe. Halî heta însanê misilman ku ji wa dihatin ev munasebetê xwe bi Xwedê re dûvdirêj dikirin. Yanî îbadetê xwe dûvdirêj dikirin, xwendinê xwe dûvdirêj dikirin, rukûê wa, secdê wa nakê dirêj dibûn, nedixwestin kêlîkî berî kêlîkî ji huzûra Rebê xwe derkevin. Heta ji wa dihat ew der çi dikirin, daha zêdetir zeman lê derbas dikirin qene ku zehftir bigihîjine riza Xweda, duayê wa, îbadetê wa meqbûl bê. Ji pêxemberê Xweda jî wisa dibêje di roja înê de wextekî wisa heye ku mirov di wî wextî de leqayê wî wextî welê di halê îbadet de duayê mirov meqbûl in, ew dua nayêne redkirin. Riya vêna çi ye ku em bikevine vî wextî de? Wî wextî em Heta karibin wê rojê bi zikir, bi dua, bi limêjê qeza, bi limêjê sunet, bi limêjê nafîle, bi tesbîhat, bi ez te re bêjim bi îbadet û bi dua mirov derbas bike ji bo ku mirov di wê rojê de leqayê wî wextî jî werê. Ku ji bo dinyayê bê mesela ji me re bêjin di roja înê de Saetekî tê de heye wê kampanyakekî wisa vebê li ser înternetê, kî wê kêlîkê di wê kampanyayê de te dî mesela weke ku min caran li rendewa nexweşa digerê, tu dikê û nakê mesela te dî dibê duşirmîş nakim. Yani hingî îzdîham heye, hingî zehf xelk digerê, mirov dikê û nakê mirov nikarê qeydiya xwe çêbikê. Ama yê ku qeydiya xwe çêdikê kar dikê. Hacı di roja înê de jî bê çilo ji bo dinyaya mirovê wisa wê rojê bi temamî mirovê li ser bîlgîsayarê mirovê rûnê û mirovê teqîb kê ji bo ku mirov jî bikeve wê ewkê de karî de. Belkî mirov gelek îşê xwe teexîr bikê. Roja înê jî wextekî wisa ye pêxemberê Xweda û mizgînî daye duayê ku tê de têne tê de ne di wê anê de muheqeq têne qebûl kirin. Îca em jî hewqa muhtacê dua ne, yanî hewqa îhtiyaciyê me hene gelî temaşevana. Hewqa nexweşiyê me hene, manewî, madî, hewqa feqîriya me heye, hewqa em bêjin mezlûmîtiyê me hene, hewqa mexdûriyetê me hene, alema îslamê di vê halê de, alema kufrê bê çi dike û çi nake, misliman û wila re xusa derdê me zehf in, kederê me zehf in. Hînga ku em li ba hevdu dirûnin em derdê xwe xilas nakin. Yan hînga em li civatekê rûnin heta sibê em xeber bidin em ê sorunê xwe problemê xwe em ê bêjin. Demek derdê me zehf in. Î wextê derdê cihê ku derd lê bi derman dibin ku dere, ha ev wextê ku miroj Xwedê bixwazê. Dua ne. Em di wê wextî de cihê ku lazim e em gul û gazinê xwe jê re bêjin ku Rebbê me ya. Ez ji te re bêjim duayê me ne. Em va nakê nakin, ama hinga em li ba hevdu dirûnin hal nabe em dilê xwe rehet dikin. Û em ê ji hev re bêjin û em ê ji hevdu xeber bidin, em ê ji cîranê xwe xeber bidin, em ê ji mala xwe xeber bidin, em ê ji hevdu xeber bidin. Yanî tê lê meyzênê zeman çawa diçe em nizanin. Ama cihê ku lazim em li wir lê xeber bidê, em li wir xeber nadin. Ew der ku der e? Ew der ba Xuda ye. Mo destê xwe bi Xuda ve bilind bikê. Ya Rebî wela derdê min ev e. Ya Rebî tu dizanî halê min ev e. Ya Rebî dizanî halê alema Îslamê ev e. Ya Rebî tu dizanî nexweşiyê min bi vî şeklî ne. Kurê min bi vî şeklî ye. Qîza min bi vî şeklî ye. Derdê min eva nakê ne. Ticareta min bi vî şeklî ye. Yanî hûn çi dibêjin bêjin. Cihê ku lê hal bibe Xuda ya, meqamê Xuda ya, gelî Musulmana, gelî temaşevana. Em bi va tişta ve derbas bikin, ama em vêna nakin, em dûvdirêj nakin, em destê xwe didin deqeyekî de em wê ewkî dikin, ama em karin bi saeta li ba hevdu bêjin. Ê em jî feyda me nade hevdu. Ji ber wî qasî Pêxemberê Xuda riya vî şî nîşanî me didê, di wê roja hanêkê de saetekî wisa bi qîmet heye, duayê ku tê de werine kirin, ew dua muheqeq meqbûl in dibêje Pêxemberê Xuda. Roja Înê vê mizgîniya hanêkê dij bo roja Înê, îca gerek e em jî hej van wexta hebin wa rojê bi qîmet, wan wextê qîmet bi zarezarê, bi dua, bi îbadet derbas bikin. An Amr ibn Şuayb an ebîhî an ceddîhî enne Nebî sallallahu aleyhi ve sellem qale xeyru duai duau yewmî arafete. Duayekî cihê meqbûl, wextê meqbûl em ser wan xeber didin ji hedîsê Pêxember aleyhi selam Umerê kurê Şuayb ev rîwayet kiriye ev hedîsa hanêk ew jî ji bavê xwe rîwayet kiriye bavê wî jî bapîrê wî seh kiriye ev hedîsa hanêkî. Qale, dibê Pêxemberê Xweda gotiye, Xeyru duai duau yewmî erefete. Dua en xêr, en xêrê dua kîjan e? Ew dua ku roja Erefê tê kirin. Erefe, hinga ku hecî li Erefê ne, a ew dua hele özellikle mirov li Erefê bê û mirov va duayê xwe bikê, ew dua nayêne redkirin. Û ê ku em di wê wextê de em ne li Erefê ne jî, wê rojê em jî li mala xwe, em mala xwe em wa duayê xwe bikin û em bêjin ya Rebbî eva îmkana me tune ye ku em vêga me dixwest ku em li Erefê bin, Em serê girê Erefê bin, di nav wan heciya de ku destê xwe hildane û dua dikin, Ya Rebbî tu qadirê kullî şeyî. Ya Rebbî tu va duayê me ku em li mala xwe dikin. Ama di vê roja mubarek de tu duayê me di nav duayê wan însanê ku îro li Erefê ne tu di nav duayê wan nake de li dergahê xwe qebûl bikî. Hêvî heye ku Xwedayê Teala bi duayê wan nake re va duayê mirov jî qebûl bike înşallahu Teala. An Umara ennehu استأذن النبي صلى الله عليه وسلم في العمرة فأذن له وقال يا أخي أشركنا في شيء من دعائك ولا تنسنا. Peygamberê Xuda hewqa ku efdalê mexluqata bû, Peygamberê Xuda jî Umer radibûna Xuda lê bê, izin ji Peygamberê Xuda xwest ku umrê bike, Peygamberê Xuda jî izna wî nake da, lê jê re jî ev got, got ya birayê min, got di duayê xwe de me jî bêxe şirîk û tu me ji bîr nekî. Yanî mîzê Peygamberê Xuda yê ku çûye umrê ji bo ku dua bike, gotiye temam here, lê belê gava tu çûyî wê dê, tu me jî bêxe nav duayê xwe de, tu me jî bêxe şirîkê duayê xwe, çunku ew dua zehf meqbûl in. Belê gelê temaşevanê hêja, Xwedayê Teala duayê me leqayê van wextê bi qîmet, van rojê bi qîmet, van wextê zemanê bi qîmet bike û Xwedayê Teala duayê me meqbûl bike înşallah. Me bigerînê ji ehlê ku dua dikin, wan kesê ku dua dikin ehemiyetê didine dua, di her wextê xwe de destê xwe bi Xweda ve bilind dikin, hewara xwe digihênine Xweda, ji xwe re dua dikin ji bo her derd û her derd û meqsedê xwe înşallah. Belê gelê temaşevana em gihatin dawiya bernama xwe. Heta bernamekê dî em tev de bimênin xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.